Nakî dûze ew zalim bavê te Wî mehrê kûre Sirenga şevê tê Çiyakî dûze ew zalim bavê te Wî mehrê kûre. Dırındık kamuni dayım redine Nadım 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 Velle kıçki nadım. Çıma nadi nadi Çıma rındamın nadi. Çıma nadi nadi Çıma gevramın nadi. Sürega şeveti içyaki duze Keşke süregi keşke ağane. Sürega şeveti içyaki duze Keşke süregi keşke ağane. Dürüm kamini daim eridine Nadım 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 Velle keşke nadım. Çıma nadi nadi Çıma ırındamın nadi. Çıma nadi nadi Çıma gevramın nadi. Rındık kamini daim eridini Nadım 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 Velle kiçki nadım. Çıma nadi nadi Çıma rındamın nadi. Çıma nadi nadi Çıma gevramın nadi. Sivereka şewitî. Tamaşavan ja me got Mûşa şewitî ev ja sivereka şewitî li ber me ye bêka çand û dîroka kevneşopiya xwarin û vexwarina ciyên geşt û guzariyê yên navçeya Rihayê Siweregê çine îro mijara me her wiha Siwereg e. Ew kesên ku niha li me temaşe dikin li ser riya Facebook, Twitter, Instagramê mesajên we di derbarê Siweregê de bêka kesên ku tiştê di derbarê Siweregê de meraq dikin ji me re bişînin. Em ji li vê derê her wiha ji mêvanê xwe re em vê yekê bêjin temaşevanê hêja. Bi taybetî em ê behsa dîroka çanda turîzma xwarin û vexwarina lê tabii muzîka Siweregê jî muhîm e behsa van yekan bikin. Îro vê şeveqê ji Siweregê 5 mêvanê min hatin ez wan bidim nasînê. Mamoste Mesud Candan ku her wiha di şaredariya belediyeya ya Siweregê de jî xebata xizmeteka te jî heye hêjayê min. Tu ser çavê min rahatî, ser serê min rahatî. Tu baş rahatî inşallah. Xwedê ji we razî bê. Spas dikim ji bo we derfetek wisa xweş dan me ki em navçeya xwe ji bo gelê xwe bidin nasandin. Her hebin. Tu bi xwe Siweregê ne wisa? Belê ji Siweregê. Li Siweregê hatî dinyayê. Belê. Niha jî tu li wê derî. Erê. Yani tu ji serî heta binî Siwerek çawa ye tu baş zanî. Belê, belê. Kêmasîne, başiye, ciyê geşt û guzar tu baş zanî. Belê. Tabii îro me behsa hinek dîroka wê jî bikin. İnşallah em ê bidin nasandin. Yani ya rast min li benda şalwara bû. Mesela dema ku mer dije Siwerek, şalwarê Siwerekê min Belê. bi nav û dengin yani em bêjin keleporiyeke edetek e. Tu ser çavê min rahatê me behsa van yeka jî her wiha bikin. Mamoste her wiha em bêjin kar û xebateka xizmeteka ji bo genca ji bo ciwana ciwanên Siweregê ên derdora wê derê derdora gundê Siweregê ji her wiha xizmetek dide ji bo ciwana ji bo turîzma wê jî xebata xizmeteka mezin dide. Îro mêvanê min e Hasan Faruk Tatar. Hêje çî bi xêratî? Nav xêrê da. Serçava rahatî. Tu baş rahatî? Berxudar bî Xwedê ji we razî be. Hêje min tabii meriv em ana behsa dîrokayê bike tabii gelek kes li benda ciyê geşt û guzariyê ne ciyên gerê ne ciyên dîrokî ne bêka me herin Siwereg em li ku derê vîne ku ku kesên ku ji Diyarbekir tên hema navê de derbas dibin diçin di derdorê tişek xuya nake. Nizanim gelo nava sigaka de çi heye çawa ye. Em ê behsa van yekan jî bikin hêjayê min. Cî ser çavê min rahatî dubare. Îro stranbêjek jî me got di destpêkê de me got yani şêwbihêrkin siragê cisiyên yên Rihayê meşhûr in. Wallahi ez texmîn dikim Siweregê ez bawerim serkêşiya vê yekê jî dikin. Belkî hûn dorê ji wan jî bistînin. Îro tîma. Muzîkzena muzîkjena hatiye her wiha stranbêj Remzî Guner. Remzî Guner. Tu bi xêr hatî. Ser çava. Tu baş rehetî inşallah. Berxwedar be hûn çawa rehet in? Elhamdülillah. Tu Siwêregê yî. Ez jî li Siwêregê me. Yani öz ve öz. Öz ve öz Siwêregê me. Yani bav û bapîr tev Siwêregê. Gil Siwêregê. Gil Siwêregê. Gelek min kesa pirsiya min got ka Siwêregê çawa got heyra tev reşo peşo ne. Esmerin yani ji ber ku tave heye li wê derê. Wallah tu naşî. Ê wela em esmer nin û mize renga me çawa ye. Renga me xweş. Wallah tu zav li hev hatiye heyra. Tu ser çavê min hatiye keke Remzî. Îro te siwerega ya şewitî. Siwereka siweregê me got hebek me dengê negirt. Belê. Bê wî bekî hebek tiştek bû olay molay bû. Em ê nika gavek te yeke de bixwînin bira hebek deng zêde bidin me em deng vira da bigirin ki. Zanî kekê Remzî ez her tim dibêjim ez dibêjim ev der sinavek azmûne yani programa min wek sinavek ye. Ji ber ku hem şeveq e dengê dengbêja venabe stranbêja venabe şeveq zehmet e ji bo wan ji ber ku gelek bû şevalê dixin. Yani ku hûn di vê sinavê de derbas bibin vê programê de hûn baş derbas bibin demekî hûn pir baş in ez ji xwe re bêjim. Tu bi xêr hatî ser çavan hatî. Îro di heb mêvanê me dijî hene. Ez wan jî bidim nasînê. Di klavyeyê de Saîd Çalan heye. Saîd çî bi xêr hatî birakê ezîz. Ser çavan hatî. Di baxlamayê de jî Emîn Vurgun heye. Keke Emîn cî ser çavan hatî, ser sere hatî. Temaşevanê hêja em ê behsa Siwerekê bikin, behsa navçeya xwe ya şîrîn em ê bikin. Bi taybetî em hinek behsa hinek sohbeta xwe bikin. Bê ka Em ji dîroka wê dest pê bikin kêke Mihemed. Em ji dest pê bikin. Hêje min ana bajarê yani destpêka mirovahiyê yani zanînge, üniversite li wê axa Mezopotamya yani axa Rihayê hatiye. Belav biye zanîngeha me yekê min wê dere ku Mezopotamya em dibêjin destpêka mirovahiyê ye. Ya Siwereke li kê derê ye? Kîja dîroka wê ji kê derê dest pê dike ya Siwereke bi taybetî? Niha dîroka Soregî hin çavkaniyan da wisa derbas bike bi digêjî berê vî 5000 salî. Di hinek çavkaniyan da 4000 salî. Wekî em zanin ku nivîs îcada nivîsê di sala 3000 da bûye dest pê kiriye û piştî wî em zanin kîjan qewm li Soregê derbas bûne ji aliyê kê ve hatiye avakirin nayê zanîn. Lê em zanin ku kelaya Soregî Kî em dikarin wisa binav bikin kevintirîn berhema dîrokî ya Sorekê ye. Di sala sê hezaran de bi destê Asûriyan hatiye avakirin. Yanî dîroka me ya kevin ji wê qeleyê dest pê dike. Yanî em wê dizanin. Belê. Mesela hinek çavkariyan de hêjeyê min pêşiya mîladê dike, pêşiya zayînê dike 3000, 4000. Ev vana ji ku derê van axa te jî te got tam ne diyar e lê. Belê. Ev qeleya me ye ya ew ke em bêjin 5000 te got hêjeyê min. Kela di sala beriya zayînê sala 3000 da bi destê Asûriyan hatiye beriya zayînê. Ha beriya zayînê. Belê. Tamam hêçê. Beriya zayînê. Çima Sörek hoqas kevnê, dîroka wî hoqas kevnê? Ji ber ku derdorê wî da, gundê wî da, nav bajêr da xaniyên gelek kevn heye. Wexta kolan lê dikevin, kolanên nuh vedibin, xaniyê kevna hilwedişe, binyada xaniyê nuh çêdikin. Wexta dikolin dibînin ki ya berhemekê dîrokî derdikeve ya mozaîkekê dîrokî ya jî qabartmeyekê ev vana hemû nîşan dide ki Sörek kevintirîn bajara qedîm qedîm bajarekî pir qedîm e. Yani hêjeyê min niha mesela wê qelê weka dizam ye weka Sûra Diyarbekir e mesela di nav Sûrê de biye pêşiya Siwerekê. Yani di nav wê qelê de biye yan derdora wê jî mal û filan bêvan hebûne. Na em wisa bêjin kela li ser girekî hatiye avekirin. Ser girekî. He li ser gir. Lê gir bi şeklekî suruştî nîne. Bi desta bi şeklekî sûnî hatiye avekirin û kevir û ax û lot kirine kirine girekî û kela li ser wê girê hatiye avekirin. Ez texmîna min bilindbûna wî nêzî 30 35 metre ye û piştî wî bûjê wî heye. Û bajar jî bi tevahî derdora kelê de hatiye înşakirin. Niha kevir mevrî û mane yên Belê hîn deran belê belê hêla rojhilata kelê hîn burcê wan saxlem mane. Saxlem mane. Û biniya kelê de em çawa dibêjin sixnaxek heye û nêzî wî 5 metre falan nêzî wî hemama binê erdê heye. Ew jî wekî sihna hatî bikaranî. Hêjê min niha te behsa qelê kir. Niha ez dîroka wê dinêrim Sumer hene, Akad hene, Babîl hene, Hîtît hene, Asûr hene. Bi taybetî em bêjin berhemên ku niha mane yanî eserên ku niha mane di dema kîjan qewmê de zêdetir tesîra xwe li Siwerekê kiriye? Eserên ke aniha li Sûrekê heyî piştî zayînê ye. Bi destê Osmaniyan hatiye çêkirin. Û Osmanî jî em zanin di 1517an de bajêr girtiye bi dest hukimdariya xwe. Ê ku mane wisa ne. Hîn jî hîna jî li gunda gundê nêzî Söregê, gundê nêzî Firatê hîn berhemî dîrokî tê dîtin. Hema 20 kîlometre nêzî wî gundek heye seriya em dibêjin Gevendîrsê li wir gelek mozaîkên kevn hatin dîtin. Nû hatin dîtin? Nû berê vî du sê sal hîn xebat li ser berdewam e. Lê em kanin bêjin taşliya jêrîn de jî berhemên dîrokî hatiye dîtin. Çawa ye ev berhem? Qabartma dibêjin. Xwedavendê Asûriyan mesela resmê wî li ser dûwara hatiye dîtin. Hêje em ez tişek bêjim. Niha mesela em li vê derê bernama çêdikin gelek bajar mesela pir stratejîk in. Yan yan av heye yan ciyê derbasokê ya evan qeleya hoqas qewm qewmiyet hatine Siwereke çê dereka pir stratejîk e qe. Ez bibêjim. Ez müsaade. Ka Sêrek di tam di orta di navenda Diyarbekir Adiyaman û Riha. Di tam di wî navendê de ye. Yani ciyê wî te gava digo pir stratejîk e. Û di tarîxê de jî di dîrokê de jî kîjan medeniyeta kîjan işte dewleta hatiye se rêya wî di Sêregê re derbas bûye, di Sêregê re çûye. Gava di hevalê me işte qala dîroka qela Sêregê kir û mesela hîn jî ew burcê wîna saxlem in. Mesela kêlekê wî de berê xanî hebûn. Nika işte ew xaniyana gî rakirin, girtine qormeyan bibin. Qela me pir tarîxî ye. Û berê vî 20 sal berê vî li ser perê kevna dîn. Va perê Roma împaratorlixî em dibên ê tarîxê kevna û ê Asûrî tarîxî eser ser qela me de pir hebûn. Bê wî jî sêrek mesela te qala gava de te got av. Belê. Li Sêregê di Çemê we hene mesela çemê wisa girîng hene? Çem hene, çemê me mirake hene. Belê, Takorana kime heye? Ew newala, newala Takoranê heye, em ê gavka di qala Newala Takoranê. Em ê gavka di Hema ana bas kin, çi navekî ecêb e Takoran. Newala Takoran vaya me hanî, em mêze kin, ez bide riya vala bid. Ka tu ka tu tu nîşanê min de. Zaten şaredariya me li wira li Takoranê Têsekî xweş datîne, têsekî xweş çêdike û bê wî jî orta kolikê û yanê kexte û sêregê Nisîbî Köprüsü hat çêbûn. Li wira şaredariya me işte mesîre alanî datîne û em qayîlin bona wira bona wira mîleta me însan gî werin wira bûnin li wira rûnin. Bê wîya li newala Takoranê Mesela bi tirkî divên kanyon. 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 Vira aslında pir meşhur e em nizanin em naskirin bidin. Yani sêrek tedî bi tirkî divên ki saklı bir cennettir. Mesela dîroka wê mesela kevne yan mesela dîmenên wê. Dîroka wî jî kevne û keskatiya wê şînkayiya wê şînkayiya wî jî pir meşhur e. Em qayilin dinê işte Türkiye sêrekê herkes vira nas bike. Were vira vana bûne. Wê awayê em mesela Şaredariya me jî pir xebat dike, pir dişixule. Belê. İnşallah rind bibe da. Takoran zam navê ji ku der tê? Takoran Dema Sümerya em çûn Takoran dibê navê wira kevn e. Takoran texmîna bi navê Ermenî va tê xwandin. Bi Tirkî va navê gund Baqî köyî ye. Baqî pê re dibên Baqî. Wir gundekî pir xweş e. Yani em qayil in werin wira jî bibînin. Bibînin. Li wira işte çekim bikin û xêra we jî mesela tim dinya işte herkes wira bûne û pir fayda wî bigê sêregê. Ez vê meraq dikim. Na mesela ev vê em bêjin vê newala Takoranê. Na dûr de ciyê gerê heye. Ciyê gerê pir e. Mesela ji bo turîst ji bo turîzmê gelek dereka muhîm e. Ez van çiyayan dibînim. Wisa çem zêde diherike mesela wek kanyonekî ye. Mesela dikarin wê derê xwe ser keştiya ya jî Av diherike yan av sekinandî ye? Ava Firêtê. Ava Firêtê. Takoran gundekî ye. Derdora wî gê av e, ava çema Firatê ye û nîv girav e. Ji ber wî benda piştî benda Atatürkê av li wir zêde bû. Û wê çaxê gund jî bû tam nîv girav. Li wir ji bo werzîşê avê jî gelek ew heye yanî derfet heye. Ew kesên ku dixwazin werin li wir werzîşê avê bikin, li wir kaş bibin, kanin bên yani. Tabii em behsa Siweregê dikin, me ji bo vê bernameyê îro me bi mîkrofonê xwe dirêjê Siweregiyan kir. Me got nizanim gelo Siwereg bi çi nav û deng e, bi çi xwe tê nasînê. Ama vetereka piçûk e. Em lê godarî bikin, dîsa me dest sohbeta xwe bikin. Siverek en çiyê ciyo meşhur çiçiyo? Kebab yeno, heywancılığı yena. Mesela nüfusê ci 170 hezar, 230 hezar hona mesela ma vacê ilçe o. Berê Sêreka me rezê xwe ve meşhur bû. Meşhur mesela tarihi olarak hemin o zek Paşa Konağı o qilê ma esto zani. Ma se vaji ze Şam olarak zaten tava mavay ma estê. En problemi gir Siverek memleketekî mezin e. Heqê wî ew îl bibiya. Anuka ilçeyê mesele Tirkiye de çel dorê çel tene ilçe îl heyne ji wana mestir e. Heqê wî îl bibiya. Anuka ilçeyê ranak yani esas heqê wî îl bibiya. Abê sûk en meşhur çiyê ji abê tarihi yapiyê. Cincıklı hemamo, qeleyê cî abê. Verîna ra mendo tarihi yapî, avî de tawayê cî abê. Şamiyê ciyê keyanê abê. Oy zere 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 zere. Dest kerdbî daya şarî dayê serê zeryam agir warê warê şarî şewe tarî hesrê çime min di warî me hez kerdbî daya şarî dayê serê zerya min dayanî Oy zere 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 Oy zere zeryam zere Roste wela şevber mena day Ya mira çuwazena Oy zere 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 Oy zere zeryam zere Roste wela şevber mena day Ya mira çuwazena Evina heland ha. Ey wallah. Evina bu jubileyete yani ha. Va strana va strana jî ê hevalê me Adil Sörek ew jî Sörekê da belediyê da şaredara belediyê da. Belê. Wiya nivîsandiye. wiya nivîsandiye re. Ana te hem Zazaki, Zazaki, hem hem- Zazaki dibêjî hem Kurmancî Erê, dibêjî. erê. Te bi eslê xwe e, te Kurmancî yan Zazak Zazayî? Karışık. Dê bavek. Dêka me Kurmanc e, Kurmanc e. bavkê me Zazayî. Te hem Zazaki zanî hem Hem Kurmancî. Zazaki hem Kurmancî. Ji Sêregê herkes Zazakî jî Kurmancî Kurmancî jî zane. zane. Yani em di kuçê da nav hev da gir bûne, nav hev da mezin bûne. Belê. Bê wî em mesela em gişî Dimilîkî Zazakî jî zanin Belê. û Kurmancî jî zanin. Zimanê me ya Kurmancî ye yani zimanê dê û bava Belê, divên belê. Vê arê da ez tu jî bibim. Hevala jî teşekkür dikim xweş lêxistin. Ne wisa Baş xweş bû. lêxistin. Belê xweş Ona baş. Dilê te jî bû. Sanatkarê Erê, mezin. Dilê min bû. Dilê min bû. Hûn şewbehêrka jî dikin ne wisa win sıra gecesiya jî Ez sıra gecesiya me em tevin hevala Li Siweregê hûn Li dikin? Söregê. Sörega belediye Söregê. Belediye Siweregê hûn dikin? Sıra gecesiya bî ya belediye Söregê. Mesela nana mesela hûn li derekî jî dertên? Em Em bêjin mesela kafeyek ya jî dergeheke. normalde e, li Söregê de Paşa Konağıya me heye. Belê. E, Mesela ana turistek were yani sıra gecesi Erê. dikane bîne yani. Evet. Her şev heye. Her şev tine ye. Her şev tine. E, normalde heftede carek du care em dikin. Dikin yani. Erê çê dikin. E, va arana em çê nakin boyê Afrînê. Belê. Me Bes da sekna Erê. yani ki. Lê mesela havînê tedî Rihayê kuçeyên Rihayê xwe mer diçe ama her der dengek tê. Evet. Her der dengek tê. Erê. Li Riha li Siweregê hewqas Li ne Söregê bilin, za hewqan deng nayê. Hindik e yani. Ama davet mawetê mel ber malê merî çê dikû yani. Ana tras beje ji min re kekê Remzî. Ana bixwe bixwene. Erê. Te nava zikakê Siweregê xwe tê ku digerî. Te bi şelwar digerî an tu wisa digerî? Na ez bi va- ew digerim de Ev yani tu wisa digerî. hebek e, kilo me girtiye. Yani tu şelwar xwe nakî. Şelwer Ha, nabe. Şelwer em li xwe dikin. Ha xwe dikî. Em yani. wexta sıra gecesi de şelwer li xwe dikin. Na, na, normal Normalde. yani. Normalde e, şelwer li xwe nakim. Ev evê edeta me çaye niha mesela edeta cil û berga mesela Rihayê te dî xanimeke keçikeke ku zewcandî be e, ke kesemêne ji te pirsim yekî ku wisa mesela zewcandî be te dî şalpa wê rengê wê cuda ye Xa xa belî dike. ew hê edet heye Ew edeta hîn heye û gerçî ye berê daha zêde bû. Niha pir tinen ew edetana. Berê hebû yalnız. Mesela nika gava di kekê Remzî qal kir işte dawetê me na. Berê mesela dawet di mehlê da ber Mehlê da. qêpî da datanî işte def dat, zirne dat. Ew dê İca, salonî çêbû, ne wisa? Nika Na, düğün düğün salonî salonî çêbû. çêbûne. İşte insan gel ura kom Dîsa dibe. jî Kom dibe. çê dibi yani. Dîsa jî ber malê de çê dikin. Tabii ew kesên ku mesela îdî berê edet bû te dî berê Adet adet daha zêde. Lê berê dat. çanda me bû mesela kes li ber derê xwe çêdikirin. Erê. Lê îndî kesê ku li ber derê xwe çêdibêje heyra vîna feqîr e çi wisa jî dibêjin. Nika wir dibêjin îcar digin salonî çêbûne derin ûra yalnız ki tu pirstekî se pirsa me ê berê daha xweş bû. Na mesela Yani li gund li dera feqîr fuqara her kes dihat ûra. Îcar Hîn li nika gunda devam ne wir li gunda hîn wir berdewam dike. Mesela. Nava Siweregê bi xwe. Dema ku meriv nav zikakê kolanên Siweregê digere, meriv cil û bergê wisa ê gelerî dibîne ê ê kevin, meriv dibîne hê jin wisa. Tabii tabii mesela. Lê li zilama tenê şelwar maye. Şelwar, êlek û serê wan de çefî, çefiya reş û spî. Ana heye mesela. Ha belê nav sûka Soregê de. Maşallah. Peya wexta dere mezatê, ji mezatê vedigerin tên nav sûkê. Li wir em navê xistine kuçeyê şeytanê. Şeytan kuçesi. Şeytan kuçesi. Navdar yani ciyekî dîrokî ye. Belê. Ya sûka bajêr e. Li wir meydaneke ye li wir jî kaniyekê bi kumbet heye. Li wir rûdinin. Li wir hemû kes li serê wan çefiya reş û belek e. Tabii vanê êk ew jî ê piçek emrê wan piçek zêde ye wisa. Ê genc hindik Salê wanekî zêde. Salê wan ber bi kalbûnê çûye. Wana dewsa çefî Şapkaya bi koşe ew bi kar tîne. 8 koşe şapka dibe. Bi heşt koşeyî. Elazığlı êrişê me nekin nebêje ew ew şapkaya me ye. Her dimîne Elazığlı jî dibêne me ye. Dîsa kekê Husên em bibêjin pîrekê me çarçefê berê. Şîn, çarçefî şîn. Şîn. Hîna wan heyî yanî. Belê. Dewam. Tabii evê edetê keltûrê herhalde îhtîmaleke mezin e ku ew jî ji eşîreta, ji mîrektiya maye. Kekê mesela ez ji te pirsim. Niha eşîret ya jî em bijîn mîrektiyên ku li ser axa Siweregê hatine. Mesela mîrektî hene, mesela Cizîrê, Cizîrê mîrên Cizîrê mesela gelekî bi nav û deng bûn. Mesela Bedirxan hebûn û wê derê mala Bedirxaniya. Lê li Siweregê çawa ye rewş? Yani dema mîrektî û eşîreta çawa bû? Belê, eşîret her hebû, hîna jî heye. Hîna eşîretê Siweregê mezin hîn heye. Mîrektî mesela li herêma Soregê mîrektiya Merwaniyan hukm ajotî. Maşallah. Mîrektiya Artukiyan hukma wan li ser çêbûye. Yani ji Farqînê mesela têrê Merwanî Farqînê Merwanî navenda wan Farqînê hukmraniya wan serdestiya wan li ser Soregê jî çêbûye. Yani tesîra mîrektiyan jî çêbûye. Lê em nikarin bêjin ki mîrektiyek serbixwe li Soregê çênebûye. Peki rewşa eşîreta te dî berê eşîret qîzikne dane hevdu nava wan da em bêjin qanda wasî çêdibû rewşê me gelekî xirab çêdibû tabii eşîret gelek piskirêka jî problema jî çareser dikire. Niha rewş çawa ye? Eşîret hîn heye tesîra wî jî heye eşîretê mezinê Soregê heye di nav kurmanca de jî di nav dimiliyan de jî lê fonksiyona eşîretan Mîna berê li ser zor û serdestiyê nine. Yani ji wî zêdetir yani tu dibêjî wisa kêm biye yani. Ya ji wî zêdetir problemên civakî çareser dike. Wexta ku em bêjin malbetek karê wî xirab çû ya tiştek lazim bû, eşîr berev dibin, beş davêjin, Para kê çi têkeve ew beşa xwe didin û alîkariyê wê dikin. Mesela eşîr, eşîreta te heye? Belê. Kî jê eşîret? Îzolê me. Îzolê. Tê hêjayê min? Eşîreta we heye? Eşîreta me heye de gur mesela eşîretekî em em bibêne em hêla Bucaxî em li wê hêlê rûniştine wê mintiqê dane. Eşîret wê derê jî îzol nînin herhalde hene. Îzol heye, Bucax heye. Bucax heye. İşte Qirwar heye, Qerexan heye, Qeregeçî heye. Zêde mesela kî ji eşîreta mezin heye li wê derê wisa bi nav û deng e? Bi nav û deng mesela di siyaseta Sêregê de êk giraniya wan heye. Mesela Bucaxî hene. Bucaxê ji xwe hene. Bucaxî mesela potansiyel em dibên ya li Sêregê tim û tim jî ewa wî heye, siyasî axilqiya wî heye. Îzolî jî hene. Qirwar, Qeregeçî, Qerexan vana gişî hene. Û yalnız gava di hevalê me qal kir mîna berê giranî dibê nema. Mesela gencê niha û gid dixûnin. Gid dixûnin mesela ez çito bibêjim giderin işte üniversite zanenga dixûnin. Û ewna gî mîna berê ninin yani. Û berê vî pênce sal, berê vî şêst sal hereketêke dibû nika nabin. Mesela ana me behsa rola eşîreta kir tabi eşîret çandê, kulturê, edeta jî bi xwe re diparêze mesela. Newsa? Tabi tabi tabi. Çima ye mesela em bêjin di nav edet û keltûrên yên Sêweregê de? Ya rast ev êna me ji ji gel jî ben pirsiye me gaveka din berê xwe bidin wê jî lê hêjayê min niha mesela em bêjin Gelên Siweregê bi mêvanperweriya xwe nav û deng in yan bi xwarina xwe yan bi cil û bergê xwe? Nika em bi mîvandariya xwe nav û deng in. Yani mîvandariya Sêregê pir pir meşhûr e. Mesela belkî em bi xwe xwe sıkıntiyê me hev re hebin jî yan mîvandariya rêyekê li der werise. Ser serê me û ser çavê me ciyê wî heye. Edeta mêvandariyê çawa ye? Yanî dema mesela mêvanek tê mesela hinek bajar hene dibêjin kesekî ku ama li wê derê yekî xerîb be tabi evan derê biçûk e mesela Siwerek elhamdulillah niha mezin e ku divê heq dike ku bajar be ne navçe be Wilayet. Wilayet be yanî. Kesekî ku mesela xerîb were wê derkê em bêjin Otelên wisa lüks hene en azından. Hene, hene, hene. Otel jî çêbûne. Otelê lüksa çêbûne nika Sêrek bajarkî pir mezin e. Mezin e ji xwe. 250 hezar nüfusê wî heye. Nîzika 350, 400 belkî jî 500 gundê xwe hene. Bi hêlkê va digê Wêranşarê, bi hêlkê va digê Rihayê, işte Diyarbekirê Sêrek pir mezin bûye. Û gava dî işte qal kir em qayil in ki Sêrek wîlayet be. Ki Sêrek wîlayet be se Sêregê da pir gelişme, pir ilerlemeyê çêbin inşallah. Bona wî jî işte gencê me na, ciwanê me na, siyasiyê me na gişî inşallah dişoxilin inşallah jî ê bibe. Sêrek di tarîxê de di dîrokê de jî cîkî mezin bû. Berî wîlayet bû Sêrek. Te va zanibû. Belê. Sêrek wîlayet bû. Berî wîlayet bû 23. Erê. Sê du sala wîlayet bû û nika jî li 37 wîlayeta mezintir e. Nika jî li 37 wîlayeta mezintir e û em qayil in car di wîlayet be înşallah jî ê bibe yani. Ana tedî tabii şert û mercên yên wîlayetbûnê hene mesela gelek avantaja bi xwe re tîne. Em jî bona wî dibên. Gelek avantaj jî hene. Tabii bajarê me wisa mezin, bajarokê me wisa mezin ku bibin wîlayet ji bo gelên wê derê jî baş e. Lê pêşiya ku te bas me behsa hezar û sala 1923 heta wê wê heyamê kir. Yani dema komarê, dema cumhuriyetê. Tabii pêşiya wê Osmanî hene, Selçûkî hene, pêşiya wê Akadî hene, Hîtîtî hene. Ya evî navê Siwerekê ji Kurd tê nizanim heyra. He? Yekê Mesûd divê tu vîna çareser bike. Ana ya rast min vîna merak kir. Siwerek, sêv nizam behsa sêvê dike yan tiştekî din Sewa, sewarek. Behsa sêvê nake. Tu çi zanî meselekê kerem? Ez zanim ki av bûyê. Sêregê av pir. Av e. Cî avê kanî hene li sêregê mesela Tedî li hinda Qanlıquyê li dera li Sêrek li wir tê. Pir e yani li Sêrekê. Hevalê me wê qoniyê Keke Mesut ya rast vê vênam çareser bike. Belê, belê. Gelek nav hene maşallah gelek qewm servana Siweregê nav danîne. Belê. Niha em cazê vegerin dîrokê em dibînî ki Sörek bi xwe ciyekî jeopolîtîk û jeostratejîk e. Ji ber çi jeostratejîk û polîtîk e? Ji ber ku nêzî Diyarbekirê, nêzî Rihayê yê wexta ku Diyarbekir biparêze Sörek wekî qereqolekî pêş tên dîtin. Sewa wî jî Sörek gelek girîng hatiye dîtin. Wexta avakirina şaristaniyan de yê girîng em zanin ku ax û av e. Eger li derekî ax hebe Av hebe ew der şaristaniyeke mezin ava dike. Li Sörek jî hêla wir da pir dewlemend e. Gerek newalên wî, gerek çemên wî, gerek avên wî û gerek axê wî bi ber û bereket. Sörek ji ber vana dewamî erîşên gelek qewman, dewletan heta împaratoriyan hatiye. Em dikarin mîrektiyên ya jî begiyên biçûkan bigirin heta dewletên ya jî împaratoriya mîna Osmanî, Safewî, Bîzans, Roma vana jî xwestinekî Sûregê hukimdariyê bikin. Ji bo girtina serdestiyê şixulînê û erîş bine. Na em vana hemûya bifikirin navê Sûregê ji ku tê. Na di çavkaniyê Ermenî û Bîzansa de Sûrek di wateya ewkê de hatiye bikaranîn. Sîw, kevir, awerek, xirabe, kavilbûyî, wêran. Yanî em her du bi hev ra bikin kavila wêranbûyî. Ya jî bibore kavila reş. Belê. Reşbûna wî ji ku tê? Ji kevirê wî tê. Em zanin Ji Qerecdaxê. Eh, ji Qerecdaxê tê. Li çiyayê Qerecdaxê kî em zanin çiyayekê volkanîkê. Belê. Li wir kevirên bazalt heye û kevirên bazalt di jiyana civakê de gelek tesîr lê kiriye. Di xaniyan de, di hewşan de, di avahiyan de, em bêjin di kela de, hemûyan de ev kevirên bazalt hatiye bikaranîn. Ji ber wê ez texmîna min reşbûna wî ji kevirê tê. Îcar wêranbûna wî ji ku tê ya ji kavilbûna wî ji ku tê, kavilbûna wî jî ji vir tê. Dewamî li vir şer û pevçûn çêbûye. Îstilayê Moxola. Hatî em bi salnameya Diyarbekirê re mêze dikin berî 250 salî ez neşaş bim sala 1865an de hatî nivîsîn. Li wir qala Soregê dike. Mesela li wir jî dibe yani Soreg nüfusa wî ji 30 hezarî zêdetir e. Li wir mesela mizgefta dijmêrê dibe du tene mizgeftê yê çar tene ez neşaş bim dêr heye du tene hemamê kevineyên. Ya vana ev kitaba ber wî 150 sal hatî nivîsîn di vê kitabê de behsa van deran dike. Yani meriv dikare wê hingê meriv ana jî dikare bêje yani wê hingê di dema dîroka Siweregê de Ermen hene. Belê. Cihû hene, Misliman hene, newsa Ereb hene. Belê. Belê belê. Belkî Suryan jî belkî hebin. Hene, newsa hene, Suryan jî hene. hene. Suryan jî çêbûne. Lê piştî Komara Tirkiyê yên ya jî avabûna dewletê Ermenistanê hin Ermenî koçî wê derê kirin, hin Misliman bûn, nav ketin nava jiyanê, Suryanî jî her wisa. Bi vî şeklî yanî hêjmera hêjmara wan zêde nema. Li Swêregî piranî Kurd in, Kurdên Kurmanc û Kurdên Zaza li wir dijîn. Tebî çend gundên Ereba jî, Tirka jî heye. Tebî evîna wek bêjin navê dîrokî. Mesela çîrokeka wê heye, çîroka Siwereke mesela ser navê wê ya jî em bêjin eşq û evînek, destanek em bêjin heye mesela Keke Hesen, çikî wisa heye. Mesela li li Cizîrê Memozîn heye mesela. Nav û deng e. Gelek kes bi bajarê xwe mesela bi Memozîn mesela Cizîrê Memozîn denasîn. Eşq û evînek heye li wê ji ber ku eşîret pir in ev eşîrete aşqê wê biye aşqê wê biye. Wisa derneketiye pêş herhalde. Pir parçê me ne hene. Mesela êk beste kirine ser çîroka fena Tirkî. Belê. Bir sigara içoğlan ew parça ser aşk ser aşk çêbûye esker bûye va êk ew parça çêkiriye. Belê. Li Sêregê esker bûye. Aşqê keçikekî bûye. Aşqê keçikê bûye, keçik ber dukanê bûye. Va jî esker bûye li wira derbas bûye se çûyî cixare min bigir çi bigir se dukanê de pêra aşiq bûye ser wîya de parça derxistiye. Bi kurmancî ye ew? Na bi Tirkî ye ew. Ew bi Tirkî ye. Heke dema me çêve em ê wê jê bixwînin. Erê mesela va jî dîsa va yek me xwend oy zerê me xwend va jî dîsa ser eşqê ser eşqê hatiye. Ya rast ev êna tabii meseleyek e. Yani ku eşîret hebin eşîretek eşqê eşîreteka mesela ya keçik ya jî kurik eşqê hevdû dibin nagihîjin hevdû dibin mesele dibin stran her wiha. Erê. Belê. Tabii hûn nava Siweregê de ne kesê mesela derveyê Siweregê ne. Ev ca me ji wan pirsî, ji Mûşê, ji Diyarbekirê, ji Îstanbulê, ji diya wek bêjin li Wanê gelek bajarê me me mîkrofonê xwe dirêjê gel kir. Me got nizanim gelo siverek we bihîstiye siwerek. Ew girêdayê ku derê heyra çi nav û deng e. Bêka gel çi gotiye? Ya rast ez jî gelekî meraq dikim. Dûra dîsa me li vê derê dest sohbeta xwe bikim. Sîverek girêdayê bajarê Rehwê ye yê Urfayê yanî. Îsola wê menşûr e û tirşiyê wê menşûr e û tava wê menşûr e. Tavayê gelek xweş çêdikin. Tava Sîverek tavasî menşûr e. Navê Sîverekê her kesek zane. Welatê Rihayê ye, Urfayê ye, bajarê Urfayê ye. Îsola wan gelek gelek xweş e. Însanên wan jî baş in. Sîverek bi aliyê Urfayê ye. Îsota wê, bîbera wê gelê ya tîş meşhûr e, tava wê meşhûr e. Însanê wê meşhûr in, misafirperwer in. Û efendimê xwe re bêjim cihekî xweş e. Siverek ez barim girêdayê Urfayê. Walla Siverê dema min çû Siverê yanî Siverê saç tavayê meşhûr e. Tavayê meşhûr ez barim. Îsotayê pir meşhûr e. Siverek min bihîstiye li ya li diyar Urfayê ye, Urfa Siverek e. Li vê derê jî îsot meşhûr e. Siwêrek ez du cara Siwêrekê derbas bûme. Siwêrek Urfa nîbû yaniş nebe. Siwêrek tiriyeyî ez dêm hebûn, zebzeyî zêde. Em dikim hene. Sêwerek zane ez zanim baliyê Urfayê. Ya ez zanim îsota wê meşhûr e. Sêwerek baliyê Urfayê ye. Îsota wê meşhûr e. Memleket xweş e. Sêwerek baliyê Urfayê ye. Urfa jî îsotê xwe ra balixê xwe ra meşhûr e. Cîkî baş e, ciyê germ e. Memleketek Rihayê ye, îlçe Rihayê ye. Dibêjin îsota wê, kebaba wê, cigera wê meşhûr e. Sîwerek navçeyê li Rihayê ye, Urfayê ye. Ez bi xwe çûme Sîwerekê, pir navçekî xweş e. Navçekî bi nav û deng e, nav û dengtiya jî bi însanetiya însanên wî tê. Ji her curê însan tê de dijîn. Qezaya îlça Urfayê ye, Şanlı Urfayê ye. Ez çûme Sêwrekê, cihekî xweş e. Miletê wî merd e, baş e, zaza ye, kurmanc e, tirk e, ereb e, çerkez e, her qewm tê de heye. Cihekî pir xweş e, cihê tarimê ye. Berê, zemanekî berê ji me re digotin mêr Sêwrekê dertênê, peya dertênê. Gerçekten Sêwrek wisa ne. Sêwrek xweyê xwe, sozê xwe, xweyê xwe, nonê xwe, xweyê xwe. Ewkê xwe ya Sêwrek, efendime söyleyeyim eserekî me yê berê ye. Efendilik, güzellik, nandar ve mêrdarî Sêwrekê de heye. Min bihîstiye baxlî wîlayeta me yî Şanlıurfa ye. Bi tûjbûna xwe, bi xwarina xwe, bi kebabê xwe saf meşhûr bû û tarîhî cihê wêna hem meşhûr bûn. Saf xwe cihekî saf xweş e. Sîwerekê baxliyê Rihayê ye, îlçeke saf xweş e. Xwarinê wê na meşhûr in, tawa wê özellikle. Wextê em çine va welatê jor em tê re derbas dibin. Çemê çemê Firatê tê re derbas dibe, ava wê heye. Welayetke xilbe ye û welayetke gelekî xweş e. Baxlê Şanlıurfa ye. Valla çewra ez neçûme wê derê de le belê çewra hevalên filan dibê xwarina tawayê meşhûr e. Sîverê erê wala min bihîstiya îlçeya Şanlıurfayê ye. Ez jî navayê nekara çûm gelek xweş bû. Yanî zaf kêfa yanî wexta ku me ew dît ez dixwastim ku carekê Tirkiyê werime wêrê. Xwarina xwe meşhûr e, bi aciya xwe meşhûr e. Yanî xwarinê wêrê ku yek însan dixwe dixwaze carekê Tirkiyê hema bixwe yanî wilo ew dibê kêfxweş dibê. Bihîstiya û însanê ku berre çûn jî zehf xweş e îlçeya Şanlıurfayê ye. Bi hemû tiştê xwe meşhûr e. Bi însanê xwe, bi daranişê xwe, bi xwarina xwe, bi tawa xwe en çok de bi aciya xwe meşhûr e. Yanî hemû jê razî ne xwezî hev ev qa îlçe weke înakê bibe. Min navê wê bihîstiye qeza Ruhayê ya Urfayê. Tarimsal ürünê wê jî meşhûr sîwerek qezak xweş e. Tiştê wê meşhûr jî kerengê wê gerçekten jî niha zemanê kerengayî buharî kerengê wê meşhûr sîwerek. Îlça Urfayê ji xwe îlça qedîm e, mezin e, de tekê Qaracadaxê de ye. Siwêrekê wexta ku tê bîra mirov jî bê çûyê meşhûr e. Tiştê wê nî heywansal goştê wê xweş e, mastê wê xweş e, penêrê wê xweş e û ana jî kê ji xwe nî buhar e. Ev kerengê ku ana li vir tê firotin, kereng ji xwe hûn pê zanin tişkî xwarinek lezetî ye. Ew jî kê ji wê derê dora Qerejdax Sêwrekê tê. Em wilo zanin û Sêwrek tarîx û esaletik wê heye. Hat kerwanê Helebê lê awar dilê dilê lê dilê lê lê Danîn binya medrebê lê Ömrüm dilê dilê lê dilê dilê lê Tewez düştüm helandım lê Hawar dilê dilê lê dilê lê lê Keşka mehla serebê lê Bimrim dilê dilê lê dilê lê lê Tewez düştüm helandım lê Hawar dilê dilê lê dilê lê lê Keşka mehla serebê lê Bimrim dilê dilê lê dilê lê lê. dilê lê dilê dilê lê. Dikim marim askeriyê lê hawar dilê dilê lê dilê lê lê. Mala min talal meke lê umrim dilê dilê lê dilê lê lê. Dikim marim askeriyê lê hawar dilê dilê lê dilê lê lê. Mala min talal meke lê umrim dilê dilê lê dilê dilê lê. Saeta te xweş be. Ev stranê şevbihêrkê ne, ne wisa? Yên sira gecesiyê ne. Vana, na va Evê na. Va strana jî ê ê rehmetî Taşî Qoçelî heye. Sêregliyê me. Sêregliyê ew jî. Dengbêje ew jî. Belê. Ey ê wî yê va parça wî wî ye ê wî yê me xwendin Xwedê rehmet kir jê re. Xwedê rehma Xwedê Par qitekî de hebû min nexwend min got Mala te ava be. Te gelek xweş xwende. Eyvallah sir. Te basa ew kî ê ku nivîsandin te got navî kî ye? Taşçı Qoçelî. Taşçı Qoçelî. Qoçelî. Wekî de mesela kesên nav û deng hene li Rihayê. Hene. Li Sêregê. Li Sêregê efû. Belê belê. Şükrî Zol. Sörek em bêjin. Alî me Şivan Perwer mesela nav û deng e. Pir navdar e. Güler Işık. Mesela ji bo Kurdî û Kurmancî yan jî Dimilî xebitîne karim çend nava bijimêrim. Muhammed Elî Ewnî heyî li Misrê li Elezher Üniversitesi dixwîne di sala 1900 de û ser Mewlûda Mela Osman Esed Efendî Babî jî dixebit heta ez ne şaş bim wê mewlûdê dişînê kovara hewarê Mîr Celadet Elî Bedîrxan. Ew kesê ku mewlûda Osman Esed Efendî dişîne ew e. Muhammed Elî Ewnî ye. Li Pirtûxaneya Qraliyeta Misrê de wazîfedar e. Em karin bêjin serokê wê derê ye. Û piştê wî yê nav û deng Mela Osman Esed Efendî Babî jî ye. Ew jî wekî em zanin Mewlûda Zazakî nivîsiye. Piştî wî Mihemedê Uzun heye, Mehmet Uzun. Ew jî gelek navdar e, li Sêwregê gelek popûler. Tenê li Sêwregê ne, li Tirkiyê, li welatê Kurda hemûyan de Mehmet Uzun navdar e. Em kanin derhênerê mezin ya lîstikvan Yilmaz Guney navê wî bêjin. Ew jî bi eslê xwe ji Sêwregê ye. Li gundekî Sêwregê Xwedê dayê. Desmanî. Desmanî. Desman. Piştê wî Hilmiyê Sêwregiyê heye li kovara jînê de ew jî derbara gotinê pêşiyana li Sêwregê berev kiriye. Ahmed Arîf. Û wekî din yê Tirkî em kanin şaîr İbrahim Rafet, Yusuf Sami, Evdilqadir Qarahan û yên ku nayê bîra min gelek kes hene. Ji aliyê nivîskariyê ve, helbestvaniyê ve Sêwreg ciyekî gelekî girîng e û gelek navdar jî jê derketine. Mesela dengê Rihayê xweş e. Newsa yani awaza wan xweş e. Zam gelo ji îsota we ye he? Keke Hesen ji te pirsim. Va li îsotê dibe, bê wî li çi dibe, li hewa wî dibe, li ava wî dibe. Û bê wî jî mesela olayek hatine serê wan. Bû bi feqîrtiyê belkî dibe. Mesela li Rihayê mesela dibên İbrahim Tatlıses pir bûye meşhûr. Mesela dengê wî pir xweş e. Û her kesî meselayê farklı ye yani. Ê her kesî babetkî ye. Çi mesela çiyên Siweregê mesela nav û deng e? Me got tamam îsota we nav û deng e. Nika bi xwarinê va. Mesela xwarinê va tawa me bi nav û deng e. Vê aslında vînekê kê remzî ez pirsim. Ji ber ku maşallah. Penêra me penêrê me xweş e. Şîre tiriya me ya şîre heye. Ana penîrê we yên yên sîrîkirî nîne. Ne yê bi sîre ne wisa? Na na na. Penêrê Qerecdaxê. Qerecdaxê. Penêrê Qerecdaxê. Birincê Qerecdaxê heye, birincên bibên. Û bê wiya em bibên çi heye mesela? Mastê me xweş heye. Mastê sêregê xweş heye. Tereyağê me Rûnê teze em dibên. Ana kesên ku mesela herin derekê bigerin îlla meriv ji wan dibêje heyra ew çûrê we çi xwar? Mesela kesekî were were siwereke ew ê çi bixwe? Me got tawe. Taweyê bixwe. Tawe meşhûr e. Kebabê me meşhûr e. Li mal mesela çê dikin seva dibên içli köfte. Li mal köftê sêregê meşhûr e. Dolme. Û kebaba sêregê meşhûr e. Dolmê me meşhûr e. Mesela li derê kebaba sêregê. Tirşa xilorîgê. Tirşa xilorîgê dibê meşhûr e. Çi ye ew tirşa xilorîgê? Tirşa xilorîgê nok. Nok e. Harvan e. Erê. Dan e. Dikin nav ev. Tu pisporî hatî karê de hatî uzmanî maşallah. Karê xwarinê de. Karê xwarinê de. Me got klorîk mesela nav û deng e. Te got kebaba Siweregê. Kebaba Siweregê li meşhûr e. Yani ya ne ya Rihayê ne wisa? Farkiyeta wê heye. Siweregê çêkirina wî farklı ye. Ê Rihayê farklı ye. Û bê wî mesela sala çûne ez çûm Îstenbolê ez çûm lokantekê min got ez parîkî nan bixwim min dî yazî kiriye sîwêrek kebab e. Tu fehm dikî? Li İstanbulê? Li Giderê. Sêwêrek kebabî ayrî ye mesela. İnşallah em rokî we li Sêregê bûn se û mîvanê me bin se em ê daha xweş fehm kirin bidin. Ana me got di nav xwarinê de elhamdülillah ji xwe riha wê heremê maşallah bi nav û deng e. Ja siwerek jî gelekî bi nav û deng e ku kebab e. Çî köfte qîme. Ji xwe ew ê taweya we heyra ji xwe me kî me kî pirsiye gotiye tawe tawe. Tawa me xweş e. Tawe Te got Amerîka dîsa birçî bû. Qîme. Ana te dî edetekî Rihayê heye şeveqê radibin çi diçin mesela ciger dixwin. Erê. Siwereke ev heye? Ev jî ciger jî heye ama Rihayê cigera Rihayê. Qasî qasî sêrê Rihayê nabe. Îcar ê me sibê ne lê êvarê li cehda da mesela ciger cî pir çêbûne. Belê. Sibê qasî Rihayê tune texmîn nakim mîna Rihayê sibê bibe. Îcar ê me êvarê pir ciger tê firotin tê xwarin. Belê. Rihayê sibê tê xwarin. Erê. Ama ez yekî xerîb im. Mesela kesekî mesela İstanbulê ya jî li Enqere İzmirê kesek xerîb. Belê. Kesekî ku biyanî turîst. Were Siwereke ew ê li ku derê bigere? Ew ê ku derê bigere ez bibêjim we re. Mesela Sêrega me Paşa Qonaxî heye. Belê. Û cîkî tarîxî ye. Û bê wî işte kent muzesî me vekiriye Gumrukxanî. Wira jî cîkî pir tarîxî ye. Belê. Û bê wîya ew cînciqlê hemame bû. Wira tarîxî hemamê Hemama binê erdê hebû? Hemama binê erdê. Û bê wî işte me goya qela me pir xweş e, tarîxî ye. Qerej Daxê me hebû. Li Qerej Daxê li Qerej Daxê ciyê xweşa hene û bê wî mesela Qayax merkeziyê me yê. Gava de me go Takoran, newala Takoranê. Em li ser wira pir diskinin. Em qayil in mesela li der mîletê Sêwregê digere se were wira jî bûne. Û bê wî jî vana nika têne bîra min. Ha kaniya Serabê heye, kaniya Hecî Piyar heye, xana Gumrikê û xana Cûdî Başa. Em bê vî mizgeftên gelek kevneyî, mizgefta mezin bi navê xwe yê meşhûr Ulu Camî û mizgefta Gulabî Bey, mizgefta Avî ya jî bi Ev vana derên dîrokî ne. Belê, belê. Mizgefta Xelîlî ye, hemama Cînciqî, hemama Binê Erd. Vana hemû cihên dîrokî ne. Ji bo geşt û gerê jî em karin Çiyayê Qerecdaxê bibêjin. Çima li Çiyayê Qerecdaxê navendekî hatiye avekirin, navenda Kaşûnê. Yani bi navê xwe yê Tirkî Kayak Merkezî, Karacadağ Kayak Merkezî. Ew meha em bêjin çilaya paşîn û sibatê de Gel qasî mehek ya du meh dajo. Wekî ku hûn zanin mîna berê berf nabare ji ber tesîra îklima barajê. Belê. A qasî mehekê û çend rojî ev der vekirî û gelê herêmê li ji Diyarbekirê, ji Soregê, ji Ruhayê, ji Mêrdînê tên li vir kaşûn dikin yanî bi rehetî. Piştî wî ji bo gerê em kanin newala Takoranê bêjin ji ber ku cihê wî cihekî sirûştî ye, bi destê însanan çê nebûye û li wir bîtkê örtüştiye. Çawa bêjin rûverka nebatî jî heman wisa ye yanî bi dar û bere, av e û hem nebatên endemîk hem jî heywanên hov em bêjin li wê derê gelek in. Te basa me basa çand û hunerê me basa kevneşopiyê jî kir. Tabii gelek mesaj hatine ez hinek wan mesaja jî bixwînim. Gotiye ke ku sibav xêr be ji mêvanê we re silav ez ji Siweregê me. Gotiye bira basa takoranê her me basa takoranê kir ji xwe. Gotiye sibav xêr be ji mêvanê we re silav. Ez xwendevanekim li xwendevanê zanîngehê ye. Dibêje ciyê geşt û guzariyê ku me mêvanê xwe bîne. Me basa van yekan jî her wiha. Sêregê. Ji we Siweregê. Em bibêjin. Me bas me got qela wê heye her wiha ciyên takoranê ji xwe nawa nawa takoranê. Çiyayê Qerecdaxê. Evana me got zav silav hatine ji we re. Hinek dibêjin Siweregî dibêjin heyra em bajar in, em ne navçe ne, ji me re nebêjin navçe. Derdê me ye ev ne Belê. Ev meselekî gelek kevn e. Di dîrokê de em mêze dikin Sorek pir bajarekî mezin dibe, dûra êrîşek çê dibe, kavil dibe, wêran dibe, wekî gundekî dimîne. Piştî gundbûna wî car di mezin dibe, car de ava dibe, car di şên dibe. Dibe mesela di dema Osmaniya de ya jî beriya wî wekî eyalet hatiye. Wekî muteserriflik hatî, wekî sancaqî hatî. Piştî Komara Tirkiye, piştî avabûna Komara Tirkiyê ji bo em bêjin xebata wî ya şerê de wekî xelat bûye bajar, wîlayet. Sê sala wîlayetî kirî. Hin sebebên ciyawaz car vegerandine navçeyê. Jeva em bêjin 70 80 sale gelê Söregê qayli bibe wîlayet. Daxwaza me mezin ev e yanî. Belê wexta hûn ji Söregê derbas dibin di dawiya cam ereba miletê de hûn dibînin dibê Söreg bila bajar be dibê plaka wî bila 82 be. 82 be. 82 û gava di gelek yanî kes bi xwe re anî yanî wekî kampanyayekî û her kes piştgiriyê da yanî. Gava di hevala pirs kiribû êk zanengah. Belê. Ciwanê zanengah pirsa wan hebû. Bona ciwana jî belediya me ciyê xweşa çêkirin. Mesela Üçgen Park heye. Üçgen Park bona ciwana cîkî xweş e. Û bê wiya li ser ew Prestîj Cadesi çêkirin ya li wira kafe pir in, kafê nûya vebûne. Û paşa qonaxî ser rêya Wîranşarê, ser rêya Diyarbekirê ciyê mesîre alanî heye. Mesela me ew bîr kir ya. Me ew bîr kir ew pir xweş bû. Ez war rêhan jî çûm bona civana, bona zaroka, bona bona pîreka, bona gel. Giş derin wira rûdinin mesela mesîre alanî cîkî meriv ji bîra dike. Meriv bîra dike. Pir e. Newsa kotişên dik meriv ji bîra dike. Şaredariya me vê rê de pir xebat kir, pir şixulî gerçekten û vir da me bîr jî kir. Belkî nika ser televizyonê me gudarî dikine, temaşa dikine. İşte serokê şaredariya belediya Sêregê Birêz Awqat Resûl Yilmaz re jî em silavê xwe dişînin û em lê razî ne, Sêrek jî lê razî ye û Xwedê lê razî be yani. Saet xweş. Mala we ava be. Vîdeoyek ji me re hatiye ji Meletiyê sa Ka. Ji Meletiyê ev vê vîdeoyê ji me re hatiye. Serhat Yaman şandiye ji me re. Wallah dayika me te te gelek xweş gotiye saeta te xweş be. Saeta we xweş be. Tabii müzik rihê meriva hemiya bilind dike. Tabii meriv bi müzîkê ji xwe digîne gelek deran. Gelek piskirêkê xwe, derdê xwe, kulê xwe jî meriv müzîkê re dibêje. Aynen were. Û ji niha ve qusura me efû ki ji ber ku gelek gelek mesaj hatin hema hevalê min hilbijartina van mesaja qene me got em navaroka xwe baş bikar bînin. Îro me dîroka Rihayê, dîroka Siweregê ku navçeya Rihayê her wiha em vê derê diaxivin. Mêvanê min jî vê şeveqê ji Siweregê hatin. Saeta we jî xweş be, mala we ava be. Çêkê ku wisa me negot be nizam ma gelo çêka em lê zêde bikin. Saeta we xweş be. Ji ber ku Siwerega me daxwaza mezin ew e ku kesên ku me mîkrofonê dirê û jê wan jî kir daxwaz ew e ku bibe wîlayet. İnşallah inşallah. Em jî li vê derê wisa bêjin. İnşallah. Saeta we xweş be. Mala we ava be gelek gelek spas. Me seregê ra silav û hurmetê xwe seregê ra bişînin. Ser çavan ser ser ra Xwedê ji te razî be. Îro mêvanê min Mesûd Candan. Hêjanê tu bi xêr hatî ser çavê ser serê min re hatî. Maşallah axaftinê te jî gelek xweş bû kurmanciya te jî gelek fesîh e hem zazakî hem kurmancî. Yani ê me xweş nine. Demendî ne. Ez ê werim te jî bisekine. Ê te kîloyê te ji her tiştî xweştir e. Gelek spas. Hasan Faruk Tatar mamoste çî ser çavê ser serê min re hatî. Stranbêj Remzî Güner tî ser çavê ser serê min re hatî. Gelek spas dikim. Xwedê ji te razî be Mehmet Emîn Vurgun Saîd Çalan jî ser çava re hatin. Em ê Em ê hereketî gotina dawiyê me bidin te. Çê nabe? Dibe. Tê nebêjî yeka hereket nebêjî ji me re. Programê me pir re ye. Wallah hema tu stranê bêjî ê xilas. E tamam. Çê nabe? Xum xumê bibêjin. Kam xwe hazir ke ez ji xatirê xwe bixwazim. E tamam. Temaşevanên hêja La. îro navçeya ya Rihayê ya Şîrîn ya ku bi taweya xwe, bi qeleya xwe, bi dar û deverê xwe her wiha bi geliyên xwe nav û deng e. Siweregê me dan asînê. Hêviya min ew û baweriya me ew bû ku wek kêf jê stand. Sibê dîsa di heman saetê diha de dîsa em ê li gel hevdu bin. Heya wêngî wî jî bînin di xêrê xweşiyê de. Deka kêkên Remzî. Kerem ke em li we guhdarî kin. pesne vala Xme tore vala Xme tore vala Tu ne be wesne vala Xme tore vala Hala shani tariya Bejna khum khumbariya Xme tore vala Zeytin da temburiya Luliya şuaniya Xme tore vala خم خم سلیمانی زرب بیمانی خم خم توربان جاجنی و لوی پانی بمانو حلی شانی خم خم توربان خم خم توربان دونه به وسن بان خم خم توربان خم خم توربان دونه به وسن بان خم خم توربان. عاشقی بشنا تویا حیرانی چمه تویا غم تو بولد خید بیا خبراتو چنیا غم تو بولد خید بیا خبراتو چنیا. تکینا سرگلیا شمسیا پروسیا تکینا چرمگلیا شمسیا پروسیا تکینا سرگلیا شمسیا پروسیا تکینا سرگلیا شمسیا پروسیا.